Tiştî herî çetin tu di navberê du biryaran de bimînî. Ez sozê me, ez ji Cindirêsê me de ez ji Efrîn me. Emrê min jî 22 ne. Zot vê tewlê jî çêrê vegerê Efrînê kirin. Me tiştê xwe kiriye û em hazir in. Dikê me re here lê tu nare. Di fîlmê Biryar de ez wekî derhêner min rola xwe girtibû. Ez dikarim bêjim piştî şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi taybet şoreşa jin ya ku di nav de saz bûbû. Peymangeha Bilind ya Hunerê ya Hîlala Zêrîn rolekî pir girîng di qada hunerê de girt ser milê xwe. Pêşxistina jinan di qadê hunerê de bi hemû aliyan de ev muzîk dibe, resim dibe, şano jî hebû û sînema jî di nav de. Her beşekî ji va beşên hunerê erkekî wê cuda ez bêjim girtiye ser milê xwe. Di nav de jî sînema me civaka me ya vê derê ev aliyê wê dîrokî dibe, aliyê wê sosyolojî dibe. Yanî em dixwazin kemîra me tenê nebe amûrekî ji bo tenê kêşanê. Em dixwazin bêjin jiyana me yê rasteqîn ev pêşketinên ku li vê derê çêdibûye bi taybet me wekî jin ji ber ku peymangeha me xweser e wekî jin me di civakê de me çawa çîrokê va jinan em ê derbixînin, kî xwedî li va çîrokan derkeve, qehremantiya ku li vê derê çêdibe, zehmetiyên ku gel dikişînê ev koçberî dibe, şer dibe, jiyana normal jî dibe. Me beşê sînema wekî jin me girtî ser milê xwe. Meselen ev fîlmê me jî yek ji jiyana rasteqîn ku li vê derê hatiye jiyankirin û xwendekerekî ku hevalê me bû. Me jiyana wê girt dest. Sozê tenê wekî karakterekî di fîlmekî de cî xwe negirt. Sozê dibê ez bim, dibê tu bê, dibê ku hemû tayê kesên ku li niha li me mêze dikin. Rola ku ev zehmetiyên ku ev nifş dikişînin navbera şer de çawa pêkanîne xeyalan de, koçberiya ku ser vî miletî de hatiye çawa dikarîn xeyalên en zehmet di jiyanekî pir zehmet de pêk bînin. Fîlm di wî derbarê de mesela Sozê ew jî rêhevala me yê sînema di sala yekemîn de ye. Bi giştî piştî heşt salan ji koçberî di dibistanekê de ku bûye stargeh ji bo malbat û ji bo pir malbatin yên Efrînê. Piştî vegera biryara vegera Efrînê ku çêbû Sozê navbera vegera welat yê ku bi hesrete piştî heşt salan yan de jî mayîne li vê derê û pêkanîna wî xeyalî. Bi fîlm ne derbarê ku meselen kîjan biryar rast e yan na. Tekoşîna hindirîn, zehmetî ku hindirî ku însan dikişînê navbera ku hesreta bi salan vegera welat yanî temsîl dikî. Yan de jî ku ez bibim sînemagerekî ku ez Welatê xwe daha bîtir bidin nasîn ji derve de êşê xwe ji ber ku sozê jî di wir de behsê dike ez dixwazim êşa welatê xwe derbixînim, berxwedaniya welatê xwe derxînim. Wiya digirê ser milê xwe. Ev fîlm her kes dizanê meselen xebatekî kolektîf e. Meselen medya tenê cî xwe tê de rol negirî kamera jî tê de hebû her du hevalê me yên dîtir jî rol tê de girtin. Bi giştî me bi hev re bi ruhekî kolektîf wekî jin di vê fîlmî de me ew ruh derxist. Yanî me bersîfa ku em çima dixwazin sînema bixwînin me derxist. Em bûn nameyekî, em bûn di çarçova kamîreyekî de me êşa hevalê xwe û welatê xwe jî derxistin. Mesela ev bû mesaja ya ku Em bêjin meselên însanî ku meselên ziraftîn hûrguliyên ku di nav jiyana koçberan de tê jiyankirin. Ev nifşê ku rastê şer û û zeh pir zehmetiyan wê ji bo ku xwendinekî serbixinin ew dibû. Ez dikarim vana bêjim yanî fîlm ji bo me tenê fîlmek nîn bû. Jiyana însanekî piştê heşt salan ji koçberî, heşt salan bi hûrguliyê xwe yê zehmet û xweş jî. Ê ku sozê navbera du dibistanan de jiyan dikir. Dibistanekî ku bûbû stargeh ji bo xwe û malbata wê û jiyana wê û dibistanekî bû ku cîh wargeha xeyalên wê de. Film navbera her du kar de diçe. Biryar pêwîst e were girtin. Sozê wê biçî yan de jî bimîne yê ku xeyalê xwe pêk bîne. Di dawî de ez naxwazim bêjim sozê çi biryar dabe, film mêze bikin di wir de em dikarin ew bikin ji ber ku her du biryar jî hevdu temam dikin. Zehmet e. Sozê bimîne jî wê bibe bersîv ji bo welatê xwe û biçe jî jî wê hesreta bi salan ku jiyan kirî jî wê bi ser bixe. Dikarim bi kurtayî viya bêjim. Di vî de jî ez dikarim di bal bikişînim ser xalekî dîtir. Kede peymangehê, însanê ku tê de hazir, mamosteyê ku bîre bîr ku bi me re bû ku em gihîştin vê encamê ku di festîvalekî mezin de hatibû qebûlkirin. Kede va însana hemiyan heye. Ez bikarim bêjim kolektîvekî hemû kedan tê de hebû. Hezkirin tê de hebû. Em di kêşanê de em tenê her sê heval bûn. Yanî me em sê xwendekar me fîlm kişandî bi amorekî pir kêm, kamêrayekî û hew kamêrayekî me re bû ji ber ku me beşê dîtir jî nebû. Dibe ku alî wê teknîkî jî kêmanî hebe. Lê me dawî de mesaja fîlm, tiştê ku em dixwazin, jiyana ku em dixwazin derkeve derva de derket. Ev bû cî him moral ji me re û him jî ji mamosteyê me re. Ji ber ku dawî de em hemû bi hevdû serbilind in jî. En zêde jî ez serbilindî çi jiyan dikim wekî jinekî kurd ku dixwaze qada sînema daha bîtir Çawa bibêjim, bibê amûra hemû tiştan, çîroka hemû jinan em bêjin. Ji çîrokê xwe li vê welatê, welatekî xwe ku ewqas sal tê de şer çêdibe. Dibe ku hindek fîlm tiştên derve de tenê wisa yê ku xuya dibikin pir kêm in. Hûrgilîn jiyana vê derê kes nizanê, çanda vê derê kes nizanê, zehmetî xwe vir, serkeftinên vir, heta kêfxweşiyê xwe li vir tê jiyan kiri kes viya nizanê. Em yan digirin ser xwe wekî jinekî Kurd em dixwazin civaka Kurd ya ku li vê derê em derbixînin ji bo hemû dinyayê ku bibe mînak ji ber ku wekî jin ku tiştê ku me li vê derê jiyan kiriye pir dibin mînak ji bo jinên cîhanê hemiyan. Hem de jî ji qabûlkirina film bîtir çîroka me derket derva. Em yanî esas de ew ji bo me girîng e. Çîrokê me bira werin bihîstin, bira her kes zanibe em li vir çi jiyan dikin. Em em ê tiştê xwe yê xweş jî derxînin û tiştê zehmetî me kişandine jî em ê. Rastî alî cihê serbilindî ye, cihê kêfxweşî ye. Di encam du salan de tu encamekî wisa bigihîjî em pir serbilind in. Bi însanê xwe ked me re dane û keda me jê xwe daye. Huner tiştekî ez çawa bêjim dikarê guhertin û veguhertinê pir mezin çêbike di civakê de. Ev kîj beşê wê de be, ev muzîk bê, resim bê, govendek bê jî. Em wekî civaka Kurd hunera me dîroka me ye. Bi rengî hunerê me dîrok xwe parastî heya vê rojê. Em ê wisa jî dewam bikin. Ez hêviya min yanî sala were ku kêm maye du meh mane ku dibistan dîsa peymangeha me vebibe. Yê dixwazin bibin çavê çîroka hemê ku vê derê tên jiyan kirin bi taybet jin wekî jinekî Kurd bila serî li vê derê bidin yanî bila bibin xwedî xeyal ji ber ku di jiyana şer yê demdirêj hindek xeyalan ditavizîne hindek xeyalan ez dibêjim wisa qelsbûn tê de çêdike bila bibin xwedî xeyal di vê welatê de û huner jî bersîfa en xweş û merê dikaribe Çawa ez bêjim, şoreşa jin ya ku me li vê derê jiyan kiribê, dibê ku hemû aliyê wê, hemû hûrguliyên ku ji me jiyan kirî, bila em bibin dengê çîrokên ku li vê derê hatine jiyan kirin, em bin bila kesekî dîtir nebin. Çîrokên me ne. Jinên vê derê dibin hemû yên welatê me ye yanî. Ger em nebikin wê kî bike? Kî çîroka me binivîsîne? Kî çîroka me derbixîne derve? Em in yanî.